Ve çar roje em li Rojavayê Bakurê Rojhilata Sûriye ji roja ewil deqa ewil hatina me hetanê vê dawê bi kelecanekî mezin, bi coşekî mezin, bi serfiraziyekî em li vir bûn. Gerçekten me bi hemû vê cêk şoreşî hetan îro me Rojavayê yani dema 2014 vir da hatûn û çayên din tune bû. Cî da dîtin, cî da pênasekirin tune bû. Ji wir hetan îro şandeyekî nû ye em tên. Yani me rewşa Rojavayê, şoreşa Rojavayê, pêşketina sîstema demokratîk, pêşengtiya jinê, pêşengtiya sîstema demokratîk li Bakurê Rojhilata Sûriye, li Sûriye tevahî, li Rojhilata navîn mînakirina wê me her tim bi gotin, bi ewk me şîrove dikir lê vana tevahî, van şîroveyê me nê tevahî hatin ciyê wê da dîtin, pênasekirin, pejirandin pir mühim bû. Tiştekî me digot, tiştekî me raya giştî ra ragihandinê de me bîst, me bi çavê xwe dît, me dibêniya me destê xwe lê da, me hîs kir.